رخستنeke mirovî agadarî da ji ber kiryarên peyedeyên berdewam li Sûriye bi taybet şêwexistina termê mirovan di nava goristanên giştî de bi taybet li parêzgeha Reqayê. Tora Sûriye mafê mirovan ragihand got derdora 4247 kes hene li parêzgeha Reqayê windan e û çarenivîsa wan nediyar e. Got tê pêşbînî kirin got di nav wan kesên got hatine veşartin di goristanên bi kom de bin. Raporta navborî eşkere kir got şerê dawî de yê çekdarên peyedê li ser parêzgeha Reqayê 2323 sivîl hatin kuştin. Di nav wan de 543 zarok û 346 jin hebûn. Gopiraniya wan di goristanên bi kom de hatibûn veşartin. Herwiha raportê balkişan ser wê yekê got 4823 sivîl got nav wan de 922 zarok û 679 jin li parêzgeha Reqayê ji adara 2011 heta adara 2019 hatine kuştin. Got rejîma Sûriye 1829 kes kuştine û çekdarên Rûsî 241 û Daeş 942 û çekdarên PYD 308 sivîl kuştine. Herwiha hevpeymaniya navdewletî ya li dijî Daişê jî 1133 sivîl kuştine û 367 kesên din li ser destên aliyên nenas hatine kuştin. Raportê serbar kir û got gonêzîkî 4247 kes ji parêzgeha Reqayê windan e. Di nav wan de 219 zarok û 81 jin hene. 2712 li ser destê rejîmê binçav bûn û winda bûne û 2125 li ser destê Daişê winda bûn. Herwiha 288 kes li ser destê PYD jî winda bûne. Di dawiya raportê de tora navborî eşkere kir got eger heye got termên wan sivîlên got hatine kuştin ji aliyê PYD ve hatibin şêwexistin. Herwiha me tirsî heye ji berdewamiya kiryarên bi vî awayî û daxwaz ji aliyên berpirs û navdewletî kirin golîkolînek ciddî di vî warî de vekin û kesên tometbar siza bidin.